Dîmenên êrîşa balafirên şer ên Tirkiyê bo ser pêgehekî nêzîk bajarokê Sirrînê li başûrê Kobaniyê ne. Li ser bendava Tişrînê jî êrîşa roja Çarşemê du qurbanî û 20 birîndar li şûna xwe hiştibûn. Siyasetmedarê Kurd Bekir Hecî Îsa ji Kobaniyê ku bi xwe di nav karwanekî sivîlan de bû dema rastî bombebaranê hatibû û şahidê êrîşên asmanî yên ser bendavê bû, ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Em zanin bêtirî çend roj in ku bendava Tişrînê tê armanckirine ji hêzên çete yê ku girêdayî bi Tirkiyê. Ji bo vî hawî gelê me karwanê sivîlan bi rê ket ku piştgiriya bendavê bike ku jiyana gel ji ber ku di metirsînê de ye yanî jiyana bêtirî milyon însan di metirsînê de ku bendav were hilweşandin ji ber ku tê armanckirine. Karwanê me dema ku çû hîn di rê de bû hate armanckirin. Bêtirî pênc şehîdan û bêtirî 15 birîndar ji balafirên dewleta Tirkiyê hatine armanckirin. Li halê din li bendava Tişrînê, laşê bendava Tişrînê jî hate armanckirin bi balafirên bê pîlot. Di wa armanckirina gelê sivîl tê de hebû, endezyar tê de hebûn, şanoger tê de hebûn, bijîşk tê de hebûn, rojnamevan tê de hebûn. Hec Bekir got jî ku eger grûpên çekdar bendava Tişrînê û pira Qereqozaqê derbas bikin, dê komkujiyan li herêma Kobaniyê bikin. Gelê me çûye piştgiriya bendavê bike, çûye piştgiriya zarokê xwe bike wek rengekî menewî ji ber ku em hemî zanin ku ev çetayê ku bendavê derbas bikin ku werin derbasî Kobanî rê komkujiyan bi heqê gelê me pêk bîne. Ji ber ku di nav va çetan de Daiş tê hene ê ku dewleta Tirkî piştgiriya wan dike û Daiş jî zanî carek yanî dixwaze vegerê Kobanî ji bo ku Kobanî întîqam bike. Ev kerbûn û lalbûna hêzên navnetewî û munezematên hiqûqî li hember komkujiyê dewleta Tirkiyê em qebûl nakin. Gerek Tirkî were sekinandin balafirê xwe bê pîlot ku îro dibistanê me, bendavê me, binsazî me armanc dike gerek were sekinandin. Li gorî medyaya nêzîkî Rêveberiya Xweser ji heştê vê mehê ve, 162 sivîl bûne qurbaniyên êrîşên Tirkiye û grûpên çekdar. 22 sivîlan canê xwe ji dest daye. 140 sivîl jî birîndar bûne. Şeş caran sivîl li ser bendavê rastî êrîşê hatine. 11 caran jî karwanên sivîlan rastî êrîşê hatine. Hisên Omer, Rûdaw.